Bi tevayî li ser hev îro heft kesan jiyana xwe ji dest dane. Yanî di encama bombebaranên Tirkiyê de navên çar qurbaniyan gihîştine me. Kî ne yên ku em dizanin? Yek ji wan Ferhan Xelef e hûn dîmenê wî dibînin. Ev camêra rêveberê çapxaneya Sîmav bû ku îro Tirkiyê bi dronê ew şewitand. Ev jî Bêrîvan Zubêr Ew jî karmendeke çapxaneyê bû, wê jî jiyana xwe ji dest daye. Her wiha di nava wan de Riyad Hemo heye û Aya Sebawî. Ew şeş kes in hemû yên ku jiyana xwe ji dest dane. Lê navên çar kesan gihîştine me. Me navê çar kesan ji we re anî ser ekranê. Dîmenên din jî hene ez nizanim ew li dîmen nû gihîştine me. Min hez kir, min hez kir ev jî dîmenên Çapxanê ne temaşevanên hêja ev taybet ji Rûdawê re hatine şandin. Hûn dibînin ev nava çapxaneya Sîmav e ku îro drona Tirkiyê ew bombebaran kiribû. Ev makîneya çapê ye, hûn dibînin ew yên ku kîtab pirtûk çap dikirin, ew jî ev dîmenên ku ji me re hatine şandin, dîmenên Xelkê ji me re şandine dîmenên nava çapxanê ne. Ev otomobîleke ku pîkabeke di çapxanê de kar dikir. Yani ji bo çapxanê kar dikir ew jî ji aliyê dronên Tirkiyê ve hatibû bombebaran kirin û hûn dibînin. Îro du rojin li ser hev Tirkiyê Rojavayê Kurdistanê ji Kobanê hetanî Dêrike, Dêrika Hemko bombebaran dike. Ev şeş kesên ku di çapxaneyê de jiyana xwe ji dest dane dîmenên wan niha gihîştin me. Em dikarin bibînin li vê derê. Ha, tamam. Ev ew kes in temaşevanên hêja. Ev kesên ku xelk dîmena ji me re dişîne, tiştan ji me re dişîne. Ev ew kesên ku îro di bombebarana Tirkiyê de li çapxaneya Sîmav ya Qamişlo canê xwe ji dest dabûn.